Hebû tune bû, pîrek hebû. Rojekê pîr dixwaze tendûra xwe tade. Dike nake tendûra wê pê nakeve. Pifî tendûrê dike nabe, daran davêjê nabe. Hema ji nişka ve çûkek tê li ser tendûra pîrê vedine û dibêje, Ha ji te re çixina lingê min, heger tu wê bavêjî tendûra xwe ew ê pêkeve. Pîrê dibêje, Here lê pîsa min a heram. Min hewqas qirş û dar avêtin tendûrê neşewitîn, ew ê bi çixina lingê te yê piçûk pêkeve. Çûk bi ken ji pîrê re dibêje, Hela ka biceribîne, ku neşewitî wê çaxê bêje. Pîrê ji neçarî çixina lingê çûkê digire û davêje tendûrê. Dema ku çixina çûkê dikeve nav dar û xirçikan, tendûra pîrê vê pê dikeve. Pîrê ji kêfa dide lotika. Pîrê tendûra xwe sar dike, nanê xwe lê dixe. Berî ku pîrê nanê xwe ji tendûrê derxe, çûk tê li ser tendûrê dilûse û dibêje, Qawet be pîrê! Ka çixina lingê min? Heyra min çixina lingê te dişewitand? Bi Xwedê ez nizanim. Divê tu ya çixina lingê min bidî min yan jî heft nanan. Pîrê dike nake nikare tiştekî têxe serê çûkê. Radibe ji neçarî heft nanan dide wê. Çûk heft nanan hildigire û diçe çolê. Mêze dike ku şivanan bişkul kirine nav şîr û dixwin. Çûk dibêje, Eyy, ma bişkul û şîr tên xwarin? Ha ji were heft nanê lewaş û xweş hûr bikin û têxin nav şîr û bixwin. Şivan şîrê xwe yê bişkul dirijînin, ji nû ve şîr didoşin û nan hûr dikin û dixin nav şîr û bi şahî dixwin. Dema ku şivan nan û şîrê xwe diqedînin, çûk tê li ber wan dilûse û dibêje, Gelî şivanan, ka heft nanên min? Heyra nanê çi? Me nan xwarin? Bi Xwedê ez nizanim. Yan hûn ê heft nanê min bidin min yan jî heft beranan. Şivan mêze dikin ku çare nîne heft beranan didin çûkê. Çûk heft beranê xwe hildigire û diçe gundekî. Mêze dike ku dawet e, şahî ye, kêfxweşî ye. Piştî bîstekê xwarina dawetê tê. Çûk lê dinêre ku çi bibîne, req û beq ser jê kirine kirine nav xwarina dawetê û dixwin. Çûk dibêje, Ey, ma req û beq jî tê xwarin? Ha ji we re heft beranên sor ji xwe re ser jê bikin û bixwin. Gundî gelek şa dibin. Xwarina ku çê kirine dirijînin, ji nû ve xwarinê çê dikin, bi xweşî goştê berana dixwin. Paşê bûkê tînin ku lez pê siwar bikin, ji nişka ve çûk tê û dibêje, Ka heft beranê min bidin min. Gundî pir hêrs dibin û dibêjin, Beranê çi? Halê çi? Me beran xwarin. Em ji te re heft beranan ji ku bînin? Bi Xwedê ez nizanim. Ya hûn ê heft beranê min bidin min yan jî bûkê. Gundî dinêrîn ku tu çare jê re tune, radibin bûkê didin çûkê. Çûk bûkê hildide û berê xwe dide çolê. Mêze dike ku vaye şivanek derketiye ser zinarekî û li bilûrê dixe. Li hember şivên radiweste û dibêje, Şivano, şivano! Ma nabe ku ez vê bûkê bidim te, tu jî wê bilûriyê bidî min? Şiva ji kêfa difire. Wey li ser serê min, li ser çavê min, çawa nadim? Çûk bûkê dide şivên, şivan bûkê dibe li xwe mar dike. Çûk jî bilûrê hildigire, derdikeve ser zinêr, li bilûra xwe dixe û pê re wiha dibêje, Tû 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 tû, min çixna lingê xwe da bi heft nanan, min heft nan dan bi heft beranan, min heft beran dan bi bûkekê, tû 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 tû, min bûkek da bi bilûrekê, tû tirû tû tû, tû tirû tû tû, tû tirû tû tû, tû tû tû. Şengê û pengê. Hebû tune bû, bizinek û du karikên wê hebûn. Rojekê bizin ji karikên xwe re dibêje, Ez ê herim derve biçêrim, bira şîr têkeve guhanên min û hûn jî bikaribin têr guhanên min bimijin. Lê heta ku ez werim derî ji kesî re venekin ha. Dema ku ez vegerim ez ê ji we re vê stranê bibêjim. Şenga min, penga min, diya we çûye zozana, xwariye pelê qizwana, şîr ketiye guhana, zû kin lez kin werin dana. Piştî ku min ev strana got, wê demê hûn ê derî vekin û werin. Baş e? Baş e dayê. Û bizin diçe. Gurekî jî bi dizî guhdariya wan dikir û gur tê li derî dixe. Şengê û Pengê dibêjin, Ew kî ye? Gur dibêje, Ez im ez, ez diya we me. Na, tu ne diya me yî, dengê diya me ne wiha ye. Jixwe tu strana diya me jî nizanî. Roja din gur baş guhdariya wan dike, piştî ku bizin diçe çêreyê, gur tê li derî dixe. Şengê û Pengê, Ew kî ye? Gur dengê xwe zirav dike û dest bi stranê dike. Ez im ez, ez diya we me. Şenga mi, penga mi, diya we çûye zozana, xwariye pelê qizwana, şîr ketiye guhana, zû kin lez kin werin dana. Şengê û Pengê ew jî bawer dikin ku ev diya wan e. Derî vedikin, oy çi bibînin! Gur e! Gur hema yekser wan dixwe û diçe. Dibe êvar, bizin ji çêreyê tê mal, çi bibîne! Mala wê giş tevlî hev bûye, Şengê û Pengê jî tune ne. Bizin digirî û dibêje, Şenga min, Penga min, hûn li ku ne? Lê tu deng ji derekê nayê. Bizin difikire, dibêje, Hebe nebe ev karê gur e. Bizin yekser diçe ser xaniyê gur û tep rep dike. Gur dibêje, Ew kî ye li ser xaniyê min tep rep dike, qab û kevçiyê min tijî toz dike, jina min hevîr dike. Bizin dibêje, Ez im bizina bizêrî, kê xwariye şenga min, kê xwariye penga min, were qal û cenga min. Gur dibêje, Min xwariye şenga te, min xwariye penga te, ez têm qal û cenga te. Gur û bizin li rasta mala gur dest bi şer dikin. Êrişî hev dikin, bizin qoçê xwe li zikê gur dixe, zikê wî didirîne, şengê û pengê jê derdixîne. Şengê û pengê diçin hemêza diya xwe, bizin wan maç dike û diçin mala xwe. Çîroka min çû diyara, rehmet dê bavê guhdara. Hebû nebû keçeke biçûk hebû. Her tim kumekî sor li serê wê bû. Loma jê re digotin keça kumsor. Rojekê pîrika wê nexweş ketibû. Diya wê selikek tijî xwarin kir û ew şand mala pîrika wê. Lê berî ku wê bişîne şîret lê kirin. Nebe, nebe ku tu li nav daristanê bisekinî ha. Di nav daristanê de gur hene. Rast here ku gur neyên pêşiya te. Keça kumsor soz da diya xwe ku ew ê di nav daristanê de nesekine. Wê selik girt û ber bi mala pîrika xwe ve meşiya. Di nav daristanê de rastî kulîlkên gelek xweşik hat. Soza ku dabû diya xwe ji bîr kir, sekinî û ji pîrika xwe re kulîlk berhev kirin. Hingê ji nav dara gurek derket. Gur bi rûyekî ken ber bi keça kumsor ve çû û got. Roj baş keça xweşik, tu vê sibê zû bi kû de diçî? Dapîra min nexweş e, ez diçim mala wê. Dapîra te li kû ye? Ew li paş wî girê han di holika xwe de dijî, kêfa gur hat, şa bû, keçik li cih hişt û ber bi mala pîrê ve baz da. Çû, çû û gihişt ber mala pîrê û li derî xist. Pîrê bi dengekî bilind got, Ew kî ye? Gur bi zarê keça kumsor kir û got, E, ez im, ez im pîrê. Ez keça kumsor im, min ji te re xwarin aniye. Pîrê got, Derî vekirî ye, were hundir. Gur tavilê derî vekir û xwe avêt ser pîrê û bi carekê de daqurtand. Kincên pîrê li xwe kirin, kete nav nivînên wê û li benda keça kumsor ma. Keça kumsor têra xwe kulîlk berhev kirin. Paşê kete rê û çû mala pîrka xwe. Dema ku gihişt mala pîrkê, dît ku derî vekiriye. Ket hundir û deng li pîrka xwe kir û got. Pîrê, diya min ji te re xwarin şandiye. Gur. bi zarê pîrê kir û got, Tu bi xêr hatî keça min a delal, min pir bêriya te kiriye, ka were, were cem min, bikeve nav nivînan. Keçikê selika xwarinê li ber pîrê danî û ket hembêza wê. Destê xwe li ser rûyê pîrê gerand û pirsî. Pîrê, guhên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir bibihîsim. Çavên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir bibînim. Pozê te çima wiha mezin e? Ji bo ku te baştir bîn bikim. Destên te çima wiha mezin in? Ji bo ku te baştir hemêz bikim. Devê te çima wiha mezin e? Ji bo ku te bixwim. Gur keça kumsor jî bi carekê de daqurtand. Zikê gur nepixî û di nav cihê pîrê de bi xew re çû. Ew qas pir xwaribû ku pifepif û xurexur pê ket. Lê şansê wan hebû. Nêçîrvanek di ber mala pîrê re derbas bû. Çawa ku xurxura gur bihîst, ber bi derî ve çû. Derî vekirî bû. Hêdîka çû hundir. Dît ku gurek di nav nivînên pîrê de ye. Zikê gur qelaşt pîrê û keça kumsor jê derxistin. Dema ku kumsor ji zikê gur derket, got, Oy zikê gur çiqas tarî bû! Nêçîrvan û pîrê ji keça kumsor re got, Carek din biya mezinên xwe bike ha! Rojekê dîvdîv û hevalên xwe diçin çiyê ku daran berev bikin. Welê dikevin nav qise û meseleyan ku êdî roj diçe ava dibe tarî. Êdî riya xwe wenda dikin. Riya gund nabînin. Li wir şikeftekê dibînin. Bi carekê dêwek derdikeve pêş wan û dibêje, Hûn di vê tariyê de diçin ku? Werin bibin mîvanê min, serê sibê biçin. Dibêjin, Baş e. Dibin mîvanê dêwê. Kêfa dêwê tê. Diranên xwe di hev dide û ji xwe re dibêje, Ez ê îşev van bixwim. Wexta xewê tê, hemû dikevin nava ciyan ku rakevin. Lê xewa dîvdîv nayê. Dêw dibêje, Zarokê min, kî ji we raketiye, kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu raneketî? Dîvdîv dibêje, Diya min her tim vê wextê ji min re li ser çirayê hêk dikelandin. Dêw ji xwe re dibêje, Ê de tiştek nabe, ez ê jî jê re hêka bikelînim, ku bila qelaw be ez ê têra xwe wî bixwim. Dêw jê re hêk kelandin û anîn danîn ber wî. Dîvdîv xwar, sikê xwe têr kir, dêwê got, Te Xwedê rehetiyê bide, êdî em rakevin. Piçek wext derbas dibe, dêw dîsa dibêje, Zarokê min, kî ji we raketiye, kî şiyar e? Dîvdîv dibêje, Ez şiyar im. Dêw dibêje, Çima tu ranakevî? Dîvdîv dibêje, Ez zaf tî bûme. Diya min her tim vê wextê bi bêjingê ji min re ji kaniyê av dianî. Dêw dibêje, Bise ez ano herim ji te re avê bînim. Dêw diçe ser kaniyê, bêjingê di avê de dike ku tije bike. Lê gava ku bêjingê ji avê derdixe, bêjing dîsa mîna berê vala ye. Dêw her çiqasî dixwaze bêjingê tijî bike lê nabe. Av di bêjingê de nasekine. Dîvdîv hevalên xwe şiyar dike û dibêje, Zû rabin, em xwe xilas kin, ku dêw ji ser kaniyê were ew ê me bixwe. Hemû bi hev re radibin û direvin diçin. Bi carê de tê bîra Dîvdîv ku wî bilûra xwe li mala dêwê ji bîra kiriye. Ji bi hevalên xwe re dibêje, Hûn biçin, min bilûra xwe li mala dêwê ji bîr kir. Ez ê vegerim herim bilûra xwe bînim. Hevalên Dîvdîvî dibêjin, Lawo meçe, dêwê te bigire û bixwe. Dîvdîv dibêje, Çi dibe bira bibe, ez diçim bilûra xwe tînim. Dîvdîv. Diçe dikeve hundirê mala dêwê ku bilûra xwe bigire. Dêw wî digire û dibêje, Tu kuda diçî? Ez ê ji xwe re te bixwim. Di wê gavê de tiştek tê aqilê Dîvdîvî û dibêje, Binêre, ez piçekî zeîf im. Tu min bi vî halî bixwî jî tu têr nabî. Min têxe hundirê çuwalekî û here çûekî qalin bîne pê li min xe. Tu çi qasî li min xî, ez ê hew qasî xurt bibim. Dema ku mîna zarokên dêwan bû oreora min, tu bizanîbî ku ez zaf xurt bûme. Wê demê min ji çiwal derxe û bixwe. Dêw dixwaze vê gotina Dîvdîvî bi cih bîne, ku Dîvdîv xurt bibe û ew jî wî bixwe. Dêw Dîvdîvî dixe hundirê çiwalekî û diçe ku coyekî qalin bîne. Dêw ku diçe dîvdîv ji çiwal derdikeve. Diçe lawê dêwê tîne dixe hundirê çiwal û devê çiwal girê dide, paşê ji wir direve û diçe. Dêw bi çiwekî qalin tê û li çiwal dixe. Welê zaf li çiwal dixe ku êdî dibe oreora lêwik. Dêw dibêje temam tu nika xurt bûyî. Paşê dema ku dêw devê çiwal vedike çi bibîne, li lawê xwe xistiye kuştî. Dîvdîv jî diçe digihîje hevalên xwe, bi hev re direvin, diçin ji dêwê jî xelas dibin. Hebû tune bû, pîrek û roviyek hebû. Pîrê her roj mangaya xwe didot û şîrê xwe dikir bin teştekê û diparast. Roviyek jî her roj bi dizî dihat mala pîrê û şîrê wê vedixwar. Pîrê meraq dikir, gelo kî ye şîrê manga min vedixwe? Rojekê pîrê bi virekî tûj dike destê xwe û dipê. Rovî dîsa tê ku şîr vexwe. Pîrê bi vir radike û bi hemû hêza xwe li boça rovî dixe. Boça rovî qut dibe. Dibe kazkaza rovî û digirî. Rovî şerm dike ku bê boçik here ba hevalên xwe. Li ba pîrê radiweste û li ber pîrê digere ku pîrê boçika wî bidê. Rovî lavan dike û dibêje, Pîrika min a delal, ji bo Xwedê boçika min bide min. Pîrê dibêje, Ku tu şîrê min bidî min, ez ê jî boçika te bidim te. Rovî diçe cem mîhê û dibêje, Mîhê, mîhê, ka hinek şîr bide min. Mîh dibêje, Ka here ji min re giha bîne. Rovî diçe mêrgê, dibêje, Mêrgê, mêrgê, ka giha bide min. Mêrg dibêje, Ka here çend keçên bedew bîne, bila li ser min bikenin û govendê bigirin ku ez jî giha bidim te. Rovî diçe cem keçên bedew û ji wan re dibêje, Ka werin em herin li ser mêrgê bilîzin. Keçik dibêjin, Here ji me re mircanan bîne, em têkin stûyê xwe ku em bilîzin. Rovî diçe cem serraf û dibêje, Ka mircanan bide min. Serraf dibêje, Ka here ji min re hêkan bîne ku ez mircanan bidim te. Rovî diçe cem mirîşkan û dibêje, Ka çend hêkan bidin min. Mirîşk dibêjin, Here ji me re hebên karsê misrî bîne, em bixwin û hêka bikin ku em bidin te. Rovî diçe nav bostan û dibêje, Ka garsê misrî bide min. Bostan dibêje, Ka here ji min re avê bîne, ez vexwim ku garsê misrî bidim te. Rovî îcar berê xwe dide ber bi çem û dibêje, Çemo, çemo, ez bi gorî, ka hinek av bide min. Çem avê dide rovî, rovî avê dide bostan. Bostan hebên garsê misî dide rovî, rovî garsê misî dide mirîşkan, mirîşk hêka didin rovî, rovî hêka dide serrav û mircanan distîne. Rovî mircanan dide keçikan û keçik li ser mêrgê dikenin û govendê digirin. Mêr gihayê teze dide rovî, rovî giha dide mîhê û şîr jê distîne. Rovî şîr dide pîrê û boçika xwe jê distîne. Rovî ji kêfa boçika xwe difire û ber bi hevalên xwe ve baz dide. Dema ku di ber çem re derbas dibe, çem gazî wî dike û jê re dibêje, Birayê Rovî! Ku careke din boçika te ji te bistînin, ne ez avê didim te, ne bostan hebên garsê misrî, ne mirîşk hêkan, ne serraf mircanan didim te, ne keçikê bedew bi mircanan li ser mêrgê dilîzin û ne jî mîh şîr dide te. Tu yê heya dawiya emrê xwe bê boçik bigerî. Roviyê bê boçik jî ji xwe ne tu rovî ye. Baştir e ku tu dev ji diziyê berdî. Beqek li nav mêrgekê ji xwe re dilîze. Mangeyekê dibîne. Ecêbmayî dibe ku mange çawa wiha mezin û qelaw e. Tê nêzîkî mangê, ew jî dixwaze wekî mangê mezin bibe. Dest pê dike xwe dinepixîne. Pif, pif, pif. Û ji mangê re dibêje, Binêre ez jî bûm wekî te. Mange dibêje, Tu hîna ji te riya min biçûktir î. Beq diqehere, xwe bêtir dinepixîne. Pif, pif, pif. Mange jê re dibêje, Xwe zêde pif nede, tu yê biteqî û perçe perçe bibî ha. Beq guh nade gotinê mangê. Ew dewam dike, xwe dinepixîne û pif û pif û pif û bi carekê de peq û diteqe. Qijika reşa reşolankî venîştibû ser darekê. Perçeyek penêr di dêr de rovî bêhn girt hat ji wê de. Hişê rovî de dek û vir xwe nêzîkî qijikê kir. Roj baş mîra min a qijik, tu îro pir rind î bêşik. Ew bejn û bala li ser te weke şahê li ser text e. Pûrt û perrên te yên delal her weke ava zêr zelal. Ma tu hewqas rind û pak î, bi min xweştir e dengê te. Qijik da rovî bibîze, dengê wê bû xîzexîze. Devê xwe vekir û qîjiya, penêr ji dêv ket nav giya. Rovî penêr ji erdê girt, ji qijikê re wiha got, Ger yên wek te bêhiş hebin, dê jîrên wek me her hebin, lê ji bo vî penêrê te ev dê bibe şîret li te.